Gelmektir sana can veren. Dur elinle düşay Rojava dilê me ye, qelbê me ye, şerefa me ye, Rojava namûsa me ye. Gere her kesek Rojava biparêzît, dema em Rojava neparêzin çi tiştê xwe em nikarin biparêzin. Temel temelê şeref û namûsa me Rojava ye, miletê me ye, keziyê keçikê me ne. Dema em wan nikarin biparêzin, çi kes namûsa xwe şerefa xwe ya ferdî jî nikare biparêze. Ez gelek spas dikim serkeftin ya gelê me. Ê ji bo dilê min çi ye? Em wala aşîtiyê dixwazin û û em em tev bi hev re ne û em kurd yek in û min yek bi yek. Heya em sax bin, heya xweyna me hebe em ê di vê rê de bin û em ê ser av û axa xwe bin û em ê şehîdê xwe bixwazin û em ê xelkê xwe bixwazin. Boy dilê min her tişt e. Hebûna me tunebûna me Kurdayî. Em yek in, yek in, yek in. Em bûne yek. Dilê min ama her tişt e. Wela oxlim naxwazin Rojava bigire destê de ku dijmin keve. Heta ji me bê em ê micadele bikin heta damlekî xûn di me de hebe. Ji bo Rojava Rojava xeta min a sor e. Ez dibêjim bila ev Daîşa ho hove barbaroj Rojava derkeve heta ku ji Rojava dernekeve em li pey Rojava bin û heta em canê xwe jî bidin em li pey Rojava bin em ji du Rojava naqetin. Erê ew du hewtiye rojawa êrişek û gelek mezin heye rastî. Lê ber ku em me temaşe kir ku cîhanê kurd dibine yek kesek nikarit kurda xilas bike. Em Kanadayê, Ewropayê, Başûr, Rojhelat, Bakur em çend bibin yek kesek nikarit û kurda xilas bike. Erê îro yek Şiwat e û ber ku em bawer in Rojava tê azad bibe em ê her erdê xwe hemûya ji bistînin. Ez dixwazim çar aliyê Kurdistanê hemû ji bo Rojavayê berxwedan bikin. Bimeşin, bêdeng nemînin. Çikî îro Rojava here, sibê Başûr dere, Bakur dere. Hemû çar aliyê Kurdistanê ê hemû here. Em ji bo wî dibêjin kî em hem em giş bibin yek, em nebin yek, em deribin yek yek. Rojava rûmet e, rojava aşitî ye, rojava çizgiya me ye. Gava rojava here hemû em ê tev hev re herin. O yüzden îro em li vira ne, em nahêlin Kobanê bikeve. Kobanê bikeve em ê hemû tev bikevin. Em îro li vira ne, em hene, em li vira ne. Ji Ereba re maf heye, ji Farisa re maf heye, ji Tirka re maf heye, çima ji Kurda re tune yî? Li wê dira zarok ji serma diqefilin. Yanî vê hovîtiyê gişî em dibînin. Li hember vê hovîtiyê dilê me dêşe. Em dixwazin mesela li wê dira ew jî biranî me yê. Eynî şert û mercî gerek mere ji bo Rojava jî rabe. Rojava jî mirov in, Rojava jî gede yê, Rojava jî zarok in. Di bin xeteriyê de yê, di bin birçîbûniyê de yê, di bin tîbûniyê de yê. Tiştê hatî serê Kurdan mesele sadece Kurd didî hatî serê wan. Vê em giş zanin êdî. Dilê me ji bo vî hawî dêşe. Em ji ber vî hawî xwedî li Rojava derdikeve. Em ji wer spas dikin. Her tişt e. Kurd e, her tişt e. Eslê me ye. Rojava dilê Kurdistanê ye. Rojava hebe em jî hene, Rojava tune be em jî tune ne. Rojava ji bo me xeta sor e. Bi rastî zî yanî dema Rojava ji destê me biçe, Kurdistan tevayî destê me diçe. Lê em dixwazin cîhan tev rabe piyan ji bo Rojava. Rojava ku deriyê wî girtiye, dergê Sêmalkan girtiye. Em bêjî alîkarî nagî hevalê li wê. Zarokê me, dayikê me, kalê me li wê tev birçî ne. Em dixwazin nigîk zû derî vebe alîkarî bigî wan. Ji bo dilê min Rojava dil e, can e, roh e, xwîn e, her tiştê me ye Rojava. Em gelê Kurd îro serê me bi Amedê jî bilind e ku îro hemî rabûne piyan ji bo Rojava û ji bo xelqê gelê Kurd ku dibê yeke yeke gelê Kurd yek e. Ev tenê me serbilind dike û em pê serbilind in û em dibên bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Kobanê. Ez silavê germ ji Rojava dişînim. Ez dibêm wan îsanê ku destê xwe avêt wan qîz û xorta wî guliyê wê qîzê îşele destê wan bişkê. Bira Rojava nebê em tenê ne temamê her çar parçê Kurdistanê pişta Rojava ne. Bira ew nebê heya damla ku xwîna Kurda hebe em piştî Rojava ne û her bijî ji we re û ji temamê Rojava re seredana wan re ji qeweta wan re. Bi rastî jî yanî Rojava ruhê Kurdistanê ye em bibêjin. Kurdistan bi xwe ye. Niha wekî ku Rojava cuda ye, Rojhilat cuda ye, Bakur, Başûr cuda ye dixwazin bidin xuyakirin. Lê em dibêjin ku çar perçe Kurdistan yek e. Rojava çi be, Bakur jî, Başûr jî, Rojhilat jî ew e. Ji bo me wateya Rojava ev e. Bona Rojava em hatine, gelê Rojava gelê me yê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê eynî ne. Em jî dixwazin bira kîmliga wa jî hebe ew jî mîna însana jiyan bikin. Em li vê dunê weke însana jiyan bikin. Wellahî rojeva zaten gelê Kurd vî meykî da derxist ortê. Rojeva çiqasa hesas e ji gelê Kurd re pir önemlî ye. Ji berî qasî ji winî min jî rojeva xeta me ye sor e. Yanî ewkî Kurd e xeyreta wî namûsa wî hebe gere rojeva sahîb derkeve û we derket jî gelê Kurd. Bi ez baweriya min de di vî meykî de gelê Kurd bû. Berxwedanka pir zêde mezin li Ewropa bê, li Başûr, Bakur, Rojhelat yanî Yekîtiya Kurdan pir çêbû em pir kêfxweş in we ew ê daha jî mezin bibe. Em vê baweriyê de ne gelê Kurd daha jî berxwedana xwe zêde bike û yekîtiya xwe jî ew ê çêke, Kongreya Netewî jî ew ê çê bibe. Ez vê qenaetê de me û serkeftin ji gelê Kurd e. Serkeftin a gelê Kurd e, ez vê baweriyê de me, serkeftin. Ji bo Rojava em dixwazin Rojava bi ser kevin, em Kurd giş bi yek bin. Em Kurd gata em giş bibin yek em ê îşale bi ser kevin û em heya bin dû xwîna şehîdê xwe ne, em dû Rojavan in, em dûr dûr wan in. Heya em hebin em ê di vê riyê de bin û îşale em ê bi ser kevin û her bijî ji Kurd û Kurdistan re. û ji gerîlayê serî çiya re. Rojava ji bo me rojekê pir giring e û Rojava her daîma xeta me ya sor e. Rojava çi dibe bira be em destê xwe ji Rojava nakin. Çara vî perçê Kurdistanê em ê yek e. Rojava yek e em zî li pişta Rojava ne. Yanî em heta sax bin zî destê me bi destê Rojava re ye. Heta Rojava azad nebe em zî azad nabin. Em tim û daîm li pişta Rojava ne. Em yanî şehîdê xwe ji bîr nakin, em wan zarokê me ke qetil bûn wan ger em keziyê dayikê xwe xwişkê xwe ji bîr nakin û heta em sax bin zî destê me bi destê Rojava.